Di raporteke emîndarê giştî yên netewên Yekbûyî Ban Ki-moon her du aliyê şer li Sûriyê tawanbar dike ku gelek tawan di derheqê zarokan li Sûriyê ji aliyê wan ve hatine kirin. Amaje kir ku êşa ku zarok li Sûriyê tê de derbas dibin ji destpêka şer heta niha nayê wasifdan û ticarî nayê qebûl kirin. Raporta ku du hatî belavkirin dibêje ku grupên opozîsyonê yên ku dewletên Rojavayê piştgiriya wan dikin, zarokên penaber li dewletên derdora Sûriyê wan dixin nav şer de. û rejîma Sûriyê ji aliyê xwe ve zarokên ji aliyê opozîsyona Sûrî ve digirin û wan eşkence dikin. Raportê da xuya kirin ku rejîma Esed berpirsê di ber van tawanên dijî zarokan tên kirin û li gor ku dide xuya kirin ku her şer dijwartir dibe û opozîsyon rêza xwe firehtir dike, rejîm jî ji aliyê xwe ve bêhtir tawanan dijî zarokan dike. Berî niha netewên Yekbûyî her du aliyê şer li Sûriyê tawanbar kiribû bi kirina tawanan dijî zarokan, lê ev yekem raporta ku tê pêşkêşkirin ji Encumena Ewlehiya Navdewletî re û bi wirdî ji wan re tê şîrovekirin ku ev tawan di nava meha Adara 2011 heta 15 Tişrîna di duan sala 2013 hatibûn kirin. Raportê da zanîn ku leşkerên bi ser rejîma Esed ve û mêlîşyatên bi ser hikûmeta Sûrî ve zarokê dibin 18 salan de metirsiyê didin wan ji bo ku tevlî wan bibin li ser xalên pişkinînê û deverên ku milmilanetê de berdewama di navbera Artêşa Azad û rejîma Esed de. Vê raportê bêhtir ronahî avêt li ser vê yekê ku rejîma Esed û mêlîşyatên bi ser wê ve çekên giran bikartînin û şêweyên leşkerî yên neguncaw. Di encam de hijmarek mezin ji zarokan hatin kuştin û dem û çavê wan jî hatin windakirin û hatin dûrxistin ji xidmetguzariyên tenduristî. Her li gor raporta netewên Yekbûyî ku şêweyên eşkencê ji alî rejîma Esed ve hatin bikaranîn, lêdana wan bi daran û kehrebekirina hemû endamên laşê wan û rakirina neynûkê dest û lingan û tundiya cinsî û geflêkirin û vemrandina cikaran di laşê wan de û geflêkirina wan bi darvekirinê û nerazan û eşkenca mirovan li ber çavan. Adla Ahmed, Programa Ark.